leşkerim leşkerim, şerkerim şerkerim, leşkerim leşkerim, şerkerim şerkerim, acotkar û karkerim, doza xwe ez bawerim. Ji dosyekî taybet dema xweş be bînerê me yê hêja û ezîz careke din bi dosyekî taybet em bi hev re ne. Temaşevanê me yê hêja di dosyeya me yê îro de em derbasî dibistana Şehîd Mihiyedîn a perwerdeyê a Hêzên Ewlekariya Hundirîn bûne. Bînerê me li vê dibistanê dewreyeke perwerdê ya ku ji wan re dibêjin Siftibad hatiye vekirin. Em ê derbasî nava akademiyê bibin. Helwest û girîngiya vê perwerdeyê di rewşeke wiha hesas de çi ye? Di dosya xwe yê îro de nas bikin. Hêvîdar in ku ji niha ve demeke xweş bi me re derbas bikin. Belê temaşevanê me yê hêja û ezîz niha yek ji rêveberiya dibistana Şehîd Mihyedîn jî li gel me ye ta ku em vê dewrê bi giştî jê nas bikin. Belê birêz Mistefa dest pê kê ji bo te dem baş ji bo jî qawet be. Dem baş bo we jî em jî xêrhatina we dikin. Ser navê rêveberiya dibistana Şehîd Mihyedîn em jî xêrhatina qenalê we dikin ser sera ser çava hatîn. Belê gelek spas. Belê birêz Mistefa em destpêkê vê dewrê ji we nas bikin ku ev demeke we hatiye destpêkirin. Beriya wê jî Girîngiya perwerdê di vê demê de ku her kes dizane li kêleka şerê taybet şerê leşkerî jî li ser herêmê heye. Rojane bi belafirên bê mirov, beriya şaneyên veşartî êrîş li ser herêmê têne kirin. Em bibêjin ev perwerde bersiveke çawa dide dijmin? Bi rastî pêwîstiyê pêwîstiyê me bi va perwerda zehf hene. Herê derbasbîna hevalên me ji bo perwerdê ji bo hêzê ewlekariya hundirîn herê baş e. Em dikarin çi rewşê şoreve bikin? Yanî pêwîstiyê me yê quwetê me yê eskerî yê hêzê ewlekariya hundirîn bi va perwerda zehf hene da em bikarin bibin bersiv ji bo dijmin jî em bikarin karê û xebatê xwe dehan bihtir xurt bikin nêv civakê de. Belê ev jiyana ku li vê akademiyê tê meşandin an jî em dikarin bibêjin li vê dibistanê dewre destpêkê li ser çend beşa bû û bi çi şeklî derbas dibe? Tevlîbîna vê perwerdê ê ser sê beşan derbas dibe, ê destpêkê de nê di milê fikrî de nê. Piştî wê em derbasê beşê qanûnî dibin. Jixwe piştî wê jî em dawiya wê derbasê beşê eskerî dibin. Herê da em bikarin quwetê xwe di milê fikrî de xurt bikin, milê qanûnî de jî xurt bikin, milê eskerî de jî em xurt bikin. Belê jiyan li vir çawa derbas dibe ku bi hev re hem hevalê jin hem hevalê xort demeke pir dirêj derbas dikin. Di hemî waran de jî te got perwerdeyê dibînin. Em jiyana li vir nas bikin bi çi şeklî ye? Jiyana li zikê hundirê perwerdê de nê bi rihê hevaltî derbas dibe. Herê dehan bêhtir xurt dike. Him milê beşê fikrî de jî xurt dike. Em dikarin bêjin heval bêhtir nêz hevdo nas dikin. Him bikarin ji derve nê bibin bersiv ji bo dijmin. Belê dawiyê de ez dixwazim vê jî nas bikim. Piştî ku ev şervanê îro derbasî vê perwerdeyê bûne, em hemî jî dizanin ku hêzên ewlekariya hundirîn beşekî sereke yê civakê ne. Wê şervanê ku tevlî bûyî di nerîna te de piştî vê perwerdeyê wê wê erk an jî kar û xebatekî bi çi şeklî bidin meşandin? Bi rastî hevalên me yê di hundirê perwerdê de nê demê dawiya perwerda xwe, demê derbasî ser kar û xebatê xwe yê nêv civakê de bin, hê bikarin bêhtir kar bikin, bêhtir bikarin bibin bersiv ji gelê şaştiyê an kêmasiyên milê rojane de derbas dibin, him milê qanûnî de xwe fikir xurt kirine û him milê fikrî de jî xwe xurt kirine. Belê, ji bo we gelek spas dikin û ji bo kar û xebatê we jî serkeftin dixwazin. Spas xweştir. Belê temaşevanê me yek ji endamê dewreya Şehîd Bozan Mehmûd ye efseran an jî ku bi erebî ji we re dibêjin Sifte Bat li gel min e. Em destpêkê nas bikin paşê jî armanca tevlîbûna wê ji bo dewrê çi ye destpêkê ji bo te dem baş qawe dibe em te nas bikin. Dem baş ji we re jî. Destpêkê nêvê min Wîceng Eqîl Ferec e ji herêma Fûratê Kobanê me. Em wek Hêza Ewlekariya Hundirîn em derbasî vê perwerdê bûn. Yanî armanca me ino ji dimnî vê şerî de û wek ino êriş hertim li ser me ye. Me em derbasî vê perwerdê bûn tiştê hanî ku em tê de me xwe nas kir yanî bi rastî giraniya ke vê perwerdê heye yanî dema em derbasî bûn me nizanbû ewqas giraniya xwe heye. Piştî em derbasî ev perwerdê bûn bi rastî me her tiştî de nas kir yanî çawa jin xwe tê de ino dora jinê tê de hebe ino jina azad çawa ino xwe tê de bibîne yanî me her tiştî de nas kir yanî dewra me gelekî yanî ji bûna rewşa tenzîmî armanca me ino pir ino em pê bandor bûyî ino tenzîma xwe disiplîna xwe yanî perwerda ke ino me her tiştî de nas kir destpêkê em derbasî beşê fikrî bûn. Piştî beşê fikrî em derbasî beşê qanûnî bûn. Yanî me di qanûnê de jî rastî me her tiştî de nas kir yanî û piştî wê em derbasî kê derbasî beşê eskerî bibine. Belê piştî vê dewrê wê erka we girantir bibe. Yanî wek mîna êdî hûn dibin sif de bat. Erk û berpirsiyariya ku dikeve li ser milê we de di vê rewşê de te jî got ku her êriş li ser herêmê hene. Bi rastî heya ku em kanin em erka xwe di vê tiştî de em xwe ava bikin û yanî ku demê em ji vê derê jî derkevin em her tiştî jî qasî kanin em ava bikin yanî û tiştê hanî ji me tê xwestin jî ino em ti carî tiştê hanî Rêber Apo û felsefa Rêber Apo em ti carî paşta venagerin û ti carî ev êrişa tesîrê li me nake û em karê xwe berdewam kine û kewno em sef dibatin em dora xwe tê de xweş bilîzine. Gelek spas ji bo dewreya we jî serkeftin dixwazim. Sax bî. Belê temaşevanê me ji xwe hîn gera me di akademiyê de dewam dikin ha endameke din ji endamê vê perwerdeyê li gel min e. Em wê nas bikin û paşê jî em pirsê xwe pê re bikin ji bo te destpêkê dem baş em te nas bikin. Dem baş heval em bi xêr hatina we li Akademiya Şehîd Mihyedîn dikin. Ez hevala Meqbûla me ji trafîkê. Ev li gorî ev salek û nîvê min teqrîben di kar de heye. Belê ji bo te serkeftin dixwazin serçava. Em destpêkê armanca te yê tevlîbûna vê perwerdeyê nas bikin. Wek kesayeta te berî ku tu werê perwerdê û niha piştî ku tu derbasî vê perwerdê bûye hestekî çawa cem te de ava kirin? Her wiha guhertinên çawa te hîs dikî ku wê di kesayeta te de bide ava kirin? Destpêkê tevlîbûna me di hêza hewlekarî de ji bo naskirina kesayeta xwe bû. Azadiya xwe em bibînin ke jineke azad. Gorî tevlîbûna me ya perwerdeyê gorî serok gotiye perwerde perwerde perwerde. Ê em jî hatin em perwerdeyê em bibînin ew perwerda ku serok li pêşiya me daniye em nas bikin. Li gorî dersê me me uslûb û xîtab me bir. Me rexn û rexnedanî bir, me jineolojî bir. Belê yanî te got gotina serok heye dibêjî perwerde, perwerde, perwerde. Yanî di nerîna te de çiqas giringiya perwerdê heye yanî çiqas ehmiyeta va perwerdeyan heye? Dema ku kes ku perwerde nekiribe weke kesekî ku çavê xwe li dinyayê nevekiribe, jiyanê nevekiribe. Ema piştî perwerdê ez rastiyê dibêjim nû yek kesayeta xwe nas dike, armanca xwe nas dike, eşqa ku ew di peyê dimeşê nas dike. Belê, di nerîna te de wê guhertinek çawa di kesayeta te de piştî vê perwerdeya were avakirin? Yanî te ku berî em derbasî perwerdeyê weke kesê ku dinya nedîtibe, niha piştî vê perwerdeyê wê kesayeteke çawa te re were avakirin? Li gorî nerîna min geleke kesayeteke li gorî fikr û ramanê serok em bimeşin. Li gorî em xeteke îro xeteke jinê ne. Em dixwazin em bibin weke jineke pêşeng ji her jinê Rojavayê de, di Kurdistanê de em wa bidin pêşengtî ino her jin dikare xwe pêşerojê de bibîne ew jî kesayetek. Belê te got ku di xebatê trafîkê dide meşandin, ji xwe xebatê trafîkê jî xebatekî sereke ye. Piştî ku tu ji vê perwerdeyê wê erka te daha girantir be, li gorî wê hûn ê çawa tevbigerin? Ew li gorî em ê gorî displîna nî hevalê xwe em ê bimeşin li gorî ku partî çi ji me dixwaze em ê gorî guhertina herî baş ji bo gelê xwe em ê bimeşin. Belê ji bo we serkeftin dixwazin gelek spas û bi naskirina te jî em gelek kêfxweş bûn. Ez jî kêfxweş bûm bi naskirina we. Belê temaşevanê me hêja ji xwe hîn gera me di hundirê akademiyê de dewam dikin. Ha jî yek ji endamê dewreya şehîd Bozan Mehmûd li gel me ye. Em armanca ji tevlîbûnê nas kirin lê beriya wî em wê nas bikin ji we re dibêjin destpêkê dem baş em we nas bikin. Dem baş e. Ekrem Hacî Asayîşa Dêrikê. Belê serçava Avalê Ekrem. Em destpêkê armanca ji tevlîbûna te ji bo vê dewreyê nas bikin ku dewreyeke ji bo sif dibata. Beriya niha ev di warê em bibêjin ewlekariyê de nebû. Niha ji bo tevlîbûna we ji bo vê dewreyê hûn çi dibêjin? Heval tevlîbûna me yanî armanca me jê bû em werin vê perwerdê em xwe pêş bêxin. Em hem milê siyasî de hem milê qanûnî de em armancna jê bigirin û em herine merkezê xwe em hevalê xwe pêş bêxin û em karekî rast û dirust em bikin. Belê em bibêjin niha li herêmê me êrîş hene rojane şerê taybet û li kêleka wê şerê leşgerî jî li ser herêmê tê meşandin. Di vê rewşê de dewreke wiha tê lidarxistin. Girîngiya wê çi ye? Girîngiya me em ji hemû êrîşê em em cahiz in em hemû êrîşa re em dijî êrîşa derkevin û em ji hemû tiştî re em cahiz in me xwe cahiz kiriye. Belê dibêjin yanî ku perwerde mîna xwarin û avê ye ji bo mirovan. Di nerîna te de çiqas girîngiya perwerdê heye? Girîngiya perwerdê yanî girîngiya perwerdê gelekî heye ji milê fikrî ve milê siyasî ve milê eskerî ve Girîngiya wê gelekî heye bi nav milet de, mujtema de milet pêş bêxin, em rastiyê neşî milet bikin. Girîngiya asayîşê rastiya wê ev e ji bo milet. Belê, ji we re serkeftin dixwazin, dewreya we jî serkeftî derbas bibe. Sax bê, ser çava ehl û sehla hatin, ser çava. Navê min Reşîd Bekîr e, ji herêma Efrînê me. Ev bû demek em perwerdê dane dibistana Şehîd Mihêdîn dewra Safı Dibata û ev perwerde bi rastî jî ji bo me firsetek bû. Girîngiya wê di demekî wilo de firsetekî ku bi rastî jî ne hesan bû di nava ev qasa hêrişên dijmin, tehdîdatê ku li ser me yanê di nava şoreşekê de perwerdekî wilo bi rastî ji bo me firsetekî herî mezin e. Ku ji bona ku em kanibin him kesayetên xwe û him hêza ku em di nav de kar dikin bi şeklekî prefesyonel ku em bikanibin bi rastî jî layiqî vê gelî derkevin, parastina vê gelî bikin. Perwerde jî bi rastî astekî xwe yî herî jor de girîngîkî wê hebû û pêşketinek jî di wê alî de çêbibû. Him di milê kesayetî li ser şexsên xwe, di alê fikrî û birdozî Bi rastî gelekî girîngiya xwe hebû naskirina me ji demê ku niha em tê de ji siyasetên dijmin perwerdekî di asta xwe yî herî jûr de bi rastî jî tê meşandin û serkeftî ye. Belê piştî vê dewreyê ji xwe barê we diha girantir dibe yanî bi ritbeya sif dibat hûn ê kar û xebatê xwe bidin dewamkirin û bi taybetî ji bo milê ku hûn lê ne milê Şehba û Efrîn ku her kes jî dizane Efrîn niha di bin dagirkeriyê de ye. Em erka we piştî vê dewreyê nas bikin ku wê çiqasî girantir bibe. Tabî bi rastî jî yanî erka me yî demê pêş de em di wê girîngiyê de ne. Hazirtîkî me zat ji bo wê tê kirin. Ji xwe tiştê ku herî serkeftî di nava şoreşa Rojava de ev e. Yanî him tu li hemberî dijminê xwe şer dikê, berxwedanîkê didê nîşandan û him jî di nav re sîstema xwe yî siyasî û em bêjin emnî, parastinî jî didê avakirin. Ev ji bo me bi rastî tiştekî mucîze ye. Yanî him şerê xwe dikin, parastina xwe dikin û di nava wê de, di hundirê wê de jî sîstema xwe didine avakirin. Ê helbete ev dewra Sebf Dibat jî girîngiya xwe ji bo demê pêş bi rastî Yanî her ku em diçê em bi şeklekî resmî karê xwe didine meşandin. Hêza Ewlekariya Hundir Artax di nava beşê xwe de yanî gavekî davêje, diha zêdetir bijin bi rengekî profesyonel karê xwe bike di beşê emnî de bi taybetî ji bo rewşên hundir ewlekariyê destpêkê de em bêjin tehdîdatên ji derve ku li ser me hene him li hemberî wê xwe parastin û him jî di hundir de Şerê ku taybet li ser vê gelî tê meşandin, li hemberî wê çawa xwe bidine parastin, gelê xwe bidine parastin. Wek ku hûn dizanin işte dijmin her roj êrîşên xwe li ser me hene. Bi işte bi rêkên emîlên xwe, bi rêkên ajanên xwe dixwazin ku aramiya ku heyî tevlihev bikin, der bikin. Yek ji karê me yê herî esasî ku em bikanibin rêk li pişê ev siyasetên dijmin bigirin û karên xwe yî Emniyetî parastinî jî her bidine pêş yani. Belê ji we re serkeftin dixwazin di kar û xebatê we jî her wan pêş bin. Sax bin spas dikin em jî we gelek spas dikin spas. Ji te dûrim li van çûla dinya li min bûye zîndan. Ji te dûr im li van çola Dinya li min bûye zindan. Xerîb im û ez xerîb im, xerîb im û ez xerîb im Bimrim ez te nebînim yar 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 Xerîb im û ez evdal im, xerîb im û ez bêhal im Ji kezebê dinalim yar. Belê temaşevanê me yê hêja û ezîz em li vir jî gihiştin dawiya dosya xwe. Em bi hev re derbasî nava dibistana Şehîd Mihyedîn bûn. Şervanê ku di nava vê dewrê de cih girtin, nerîn û helwestê we me bi hev re nas kir. Hêvîdar im ku we demeke xweş me re derbas kiribê. Heya dosyeke din bi mijareke nû em ê bi hev re bin. Her bimînin di nava xêr û xweşiyê de.